Yekê mehê meclîs vedibe. Tu çi difikirî li ser meclîsê, li ser komîsyonê, çawa dimeşe, tu çawa dibînî? Were boş e, ême jî ketine rûçikê wa. Ême bûye fena AK Partiyê. Hema ji te açiq bêjim. Gidişa wan baş nîne. Çima wisa bûye, çima hatine vê halê? Kanê me tişkî nedikî, kanê? Berê 12 hebû qasî 80 heba xeber dan. Ana te ew jî bûne ewk. Eynî fena wa. Walla bize ez yıllarca ez HDP demlî me ama yazık bû ji we re, pir yazık. Pir pir yazık ha. Yani kê görmüş, Bahçeli görmüş mi? Be Erdoğan görmüş mi? Erdoğan günahê xwe da, çikê xwe da. Mümkün siyaset ew ye ew e. Li ser pêvajoyê hûn çi difikirin? Çawa dimeşe? Çawa yanî? Ser pêvajoya aşitiyê. E, kanê dibêjin tişkî tune. Kanê çi ye? Rojava, kanê Rojava da çi kiriye? PJK ra çi kiriye? Iraq, Suriye çi kiriye? Da destê IŞİD'ê. Yani wisa dika ne Êzidî lê dibîne, ne eva Dirûst lê dimînin, ne Kurd lê dimînin. Yani boş e, dawa boş e ha. Yani boş dawa ye. Spas. Erdogan ê çêkirinê ne. Tê ser çêkirinê ew xwe ra dike. 50 sal e ji bo azadiya Kurdistanê xebatê dike. Not û sisya re ji bo aşitî xebatê dike. Tek rast durist ez 44 salê me min tek rast durist min Birêz Öcalan dît. Birêz Öcalan pir durist e pir rast e. Ama ew karşı taraf muhatap ne rast e ne durist e. Komisyon durist be bira here cem Birêz Öcalan aqaftin bike. Birêz Öcalan muhatabe yekemîn e hata tek muhatabe. Komisyon eger durist e, komisyon eger rast e ez dem partî razî dibêjim. Bira here cem Birêz Öcalan. Ew gir aşintî bixwaze bira here cem Birêz Öcalan. Çünkü Birêz Öcalan me ikna kir. Ji bo aşintî, ji bo wek ji bo gel û Kurd û gel û Tirk bi hev re jiyan bikin me ikna kir. Komî ez me meclîsê durist nabînim. Ez milletvekiliya durist nabînim. Ez komisyonê durist nabînim. Eger duristî ew qas pê re hebe, bira here cem Birêz Öcalan. Meze meze Umut Haqî hêna çênekiriye yaw. Deh me ye wî sürecê dest pê kiriye. Gere Birêz Öcalan wexto çaxrî kir gere azad ba. Çünkü Birêz Öcalan azad be, karî pêvajoyê bi birêve bive, her kesê re aqaftin bike, her kesê re her encam hev ne AKP durist e, ne Kurtulmuş durist e, ne milletvekili durist e. Yani Dem Parti ditirse veya da durist ne nizanim. Yani durist dinin. Ve eger durist be, eger durist be, pêvajo durist be, gere Birêz Öcalan azad be. Dem Parti natirse. Ya ez ewa dibêjim. Yani gere gere Birêz Öcalan azad be. Çünkü azad be, tamamı Kurdistan ikna bike. Yani or, demokratik Orta Doğu be Birêz Öcalan çê dibe. Yani em tiştê ku em dibînin yani gora düşünce xoş derbêjim. Zahmet biye, pir zor biye. Güven nemaye. Tu alîkî da güven em nabînin. Yani gerçekten pir zahmet biye ya. Çünkü inşallah bibe ama inşallah bibe. İnşallah sıkıntı ki çê nebe ama daha pevtir jî çend cara çêbû ew jî yani yanıltma ki inkî özgüvensizlik inkî güvensizlik ji me re dilê me re da çêkir. Yani ji bona wî ez ana ne bawerim osa bêjim. Ve yani osa görüntü olarak, televizyon olarak, medya olarak osa dilê me rehet nekir. Barış ki osa ciddiyet ez nabînim têde. Ma barışê naxwazin. Niyeta vana zanî çi ye? Xayin e. Dewlet xayin e. Vî dewleta li ser me ana vî meclîsê de viya xayintî dike. Yani ka bêjim çi de ka zimanê me yê bayraxa me tine hat fehm dikî bêm çi. Em Tirkiye de yaşamış min ama bayraxa me tine. Awa işte. Li ser siyaseta Tirkiye hûn çi difikirin? Çawa dimeşe, hûn çawa dibînin? Em siyaset çi bibînin? Berê de ev xapandine. Ji berê de. Ji bav û kala 100 sal berê de xapandine û dîsa xapandine. Teşekkür dikim. Baweriya we ji vê pêvajoyê heye tune? Wala tune. Ez îna nakim. Çima tune? Tune. Şexsê min girişa me ez îna nakim. Yekê yekê meha pêşiya me meclis vedibe. Bendewariyê wan çi ne ji meclisê? Dîsa îna nakim. Ne wala ne dirust e. Hadi bi xatirê we. Çavara. Duwaziya me ser vê çaxiriya meclisî göreva xwe bike. Zanî derdê me barışê yani. Yani serokê me bütün Kurdê halk hiç pêwî yani. Yani isteğimiz barıştır. Meclis vedibe yekê me heye hûn bendawariyên we çi ne ji meclîsê hûn ser komîsyonê û ser siyaseta Tirkiyeyê çi difikirin? Yani ev ekonomik kriz ekonomik kriz heye û ev gaze sorunî heye. Efendime söyleyeyim başka yani insanlara iş açma evkî heye. İş yani istihdam. Yani ser van tişta yani ew be insan hakları. Ser van tişta yani ew bibin baş e yani. Yani ser van tişta hûr bibin hûn vî dixwazin. Belê yani ser van tişta bişuxulin baş e yani. Vî çözüm süreci çêbû baş e yani ana mesela em memnûn in ji vî çözüm süreciyê. İnşallah vîya her daîm jê hebe. Û bira însan rehet bin, bira însan yanî nekevin hepsa, bira însan zorlixê nekişînin, bira însan bi hev re xweş bin, wek biraya bin, van tişta pir xweş in yanî. Vê gava ez tiştekî rast nabînim. Di komîsyonê de jî nabînim û di Partiya Demokrasî jî nabînim. Yanî hevalê me yê wayê xwe baş perwerde kirine û baş welatparêz in bi samîmî ez pirê wan pirê wan nabînim. Komîsyonek diçî Îmraliyê tê jî ez di wa de jî samîmiyetiyê nabînim, tam nabînim. Yanî ancak va gela yekîtiya xwe çêke û bi hev be yek bi. Wê wextê hinek partiyek di meclîsê de jî hinek xwe bihejîne bawer dikim ew ê aştiyekî çêbibe. Aştiyek çêbibe feqet karê dewletê jî pir zor e. Eva 20 sal e zêdetir e Bin bi televizyonê xwe, bi rojname roj bi xestê xwe. Ev însanê xwe kirin mîjadperest. Îcar van mîjadperestiya di nav wî gelê vana hema zû bi zû ra nabe. Feqet bêgava ê ke me ji mart û siyan Meclîsa Tirkiyê ev vî îşa tam fam nakin. Yanî samîmî ninin. Ji çi sebebî eceba vî Öcalanî got kî ez örgüta xwe diqedînim. Hîn ew fam nekirine. Fam nekirine. Yanî însanekî bedena xwe bi her tiştî gotiye 50 salî dewam kirî bi şervanî bi bi çekdarî û hewqa mücadele kiriye û nişka ve dibêje kî örgüta me me örgüt qedandiye û hevalê me bira kongra xwe çêkin û tevlî vî karî bibin. Partiya di meclîsê de viya tam fam nekiriye. Sewa çi got ba? Vê nêzikê de ew çêbû. Belediye seçimi çêbû. Seçim çêbû. Di wê belediyê de yani em nizanin kîjan hevalê xwe bijimêrin. Weke partiyê Tirkan em bi wî bi wî çavî bi wî mêjî em lê dinerin û em ev divê va pismamê min e, va hevalê min e, va nizam çiyê min e. Ji bo xatirê wî ez ê raya xwe bidim wî, ez ê viya bijimêrim. Ê na ne rast e. Ne rast. Di milletvekiliye de jî me wisa kir, di belediye de jî me wisa kir. Îja meclisê belediye hene, me di wa de jî wisa kirin. Îro eger belediyeke tê jimartin, belediye serokê belediye tê jimartin, zanibe gere bi bi çi Armanc jî hatî jimartin, ji bo kîjan gelî hatî jimartin. Meclîsa wî jî gere zanibe. Perwerde lazim e ji miletê Kurd re û samîmiyet lazim e û cesaret lazim e. Wekî tiştek ne lazim e. Ez serkeftin ji we re dixwazim. Spas dikim.